Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Di dersa borî de me got ku em li vê kaînata hanê binêrin. Em vê kaînata ha tehqîq bikin, teftêş bikin, li tê de tefekkurê bikin. Em ê vê eqîda ha jê bielmin. Ji kaînatê wehî ye ew eqîda ku em ê bielmin ev e. Yanî eqîda fitretê, eqîda ku însanekî xwe yê eqlê selîm be, li vê kaînatê binêre wê vê eqîdê bielme. Wehî ye enne lihadel kewnî xaliqen. Wê bielme ku ev kaînata ha jê re xaliqekî heye. Lewra em zanin kî her ro tişt nû dibin, hin hinek tişt diçin, hinek tişt tên. Hinek tiştine ku berê ew kinî bûn mesela dixuliqin, hinek însan dimirin, hinek ji diya xwe re diweldin. Biharin diçin, biharin tên, teserufatiya vê kaînatê em tev dibînin. Ev yaha bê xaliqekî ne mimkin e. Em li vê wexta binêrin tê tefekkurê em ê bizanibin kî ji vê kaînata hanekê re, vê alema ha re xaliqekî heye. Sani'en sani'ek jê re heye, ustakî jê re heye. Muciden ji vê kaînatê re mucidek heye, ê ku ev kaînata ha îcad kirî, yekî ku wê îcad bike lazim e, divê. Ve enne hâze sani'e lâbudde en yekûne azîmen. Ê ku kaînateke bi vê ecêbê bixulqîne, vê kaînata mezin ne serî û ne binî, lazim e Rebbekî, sani'ekî zêde mezin be heta karibe vî tiştî bixulqîne, ezameta wî, qudreta wî zehf be. Fewqe ma yetesewweru'l eqlu'l beşerîyu'd-daîf minel-ezameti. Ev însan di eqlê xwe yî zeîf de, beşer eqlê wî ye zeîf, ji ezametê çi fêm dike? Ê ku vê kaînata hanêkê bixuliqîne lazim e ji wî mestir be. Yanî eqlê beşer nagihîje ezameta Xwedê Teala. Çunku eqlê beşer nagihîje mezinatiya vê kaînatê jî. Ev kaînat çiqa mezin e, meriv bi eqlê xwe nikare tesewur bike. Ê ê ku vê kaînata ha bixuliqîne vî şeklê xweşik û ecêb, yanî Rebbekî ewqa mezin e ku eqlê beşer nikare ezameta wî tam heqê wê bidiyê de. We qadiren, em ê fêm bikin ku Rebbekî vê kaînatê heye, qadir e, fewqe ma yefhemul însanu min meanil qudretî. Însan ji mana qudretê ka qudret çi ye? Însan çi qet serê xwe de manake qudretê tefekur bike, qudreta Rebbê kaînatê di ser wê tefekura însan de ye. Însan nikare bi heqê ezameta Xwedê, bi heqê qudreta Xwedê karibe tesewur bike. We heyyen em ê fehm bikin yekî ê ku ev kaînat çêkiriye yekî sax e. Mirî nikare miriya çê yanî mirî nikare ne saxa çêke ne miriya çêke. Însanê mirî nikare tiştekî bike. Ê ku vê kaînata vê şeklê ecêb xuliqand be em ê zanibin kî fêm bikin ku Rebbekî xaliqekî sax e. Bi ekmelî maanil heyatî, Mana heyatê ka çi ye bi en mukemmel mana heyatê Rebbê ku ev kaînat xuliqandiye, hey e, sax e, li heyatê ye. Ve ennehu mustagnin an kulli hâzihil mexlûqatî, Ji van mexlûqata mustagnî ye. Ê ku vê kaînata ecêb, bê serî û bê binî, ê ku xuliqandiye vî şeklê ecêb, xweşik û qenc, ew jê re Yanî ne muhtacê kesekî ye. Yanî yê ku muhtacê yanî yekî ku muhtacê tişta be nikare kaînatê ji tinebûnê bîne wicûdê. Çunku berî ku kaînat hebe ji xeyrî zatê Xwedê pê ve tiştek tine bû. Ji ber wê nakê zatê Xwedê Teala jê pê ve piştî ku tiştek tine bû wê Xwedê Teala ihtiyac wê ji kî mesela alîkarî xwestibe wê ji kî alîkariyê bixwaze. Wexta ku di kaînatê de tiştek tune bû Xwedê Teala ev kaînat ji tunebûnê aniye wicûdê. Dêmekî Rebbê ku ev kaînat aniye wicûdê ne muhtacê kesî ye belkî mexlûqat tev muhtacê wî ne. Li'ennehu kane qeble en tekûne Çunku berî kaînat hebe Xweda hebû. Berî ku tiştek ji kaînatê tune bû Xwedê Teala hebû. Ha, ji ber vê hebûna Xwedê Teala ne muhtacê kesî ye, ihtiyaciyayî bi alîkariya tiştekî tune ye. Ve elîmen bi ewse'i hudûdil îlmî. Ê ku ev kaînata ha xuliqandiye xweyî îlm e. Îlmî wî heye. Bi en mana fire ji ilmê hudûdê ilmê çiqas e? Însan di eqlê xwe de çiqa karibe mana ilmê tefekur bike, tesewur bike, Xwedê Teala ilmê wî ji wê zêdetir e. Çunku ji ilmê Xwedê re serî û binî tune ye. Ne serî heye ne binî heye. Kes daîra ilmê Xwedê çiqa fire ye ti kes nizane. Ve ennehu fewqe newamîsî hazel kewnî Ev qanûnê ku Xwedê di vê kaînata ha de xuliqandiye, Xweda di seriya wa qanûna re ye. Yanî Xweda ne daxilê wa qanûn e. Ew qanûnê ku di kaînatê de hene, ew qanûn ji Xweda re derbas nabin. Ew qanûn ji bo Xwedê Teala tiştekî tiştekî manekî îfade nakin. Çunku Xweda xaniqê xaliqê wa qanûna ye. Xweda mûdi'ê wa qanûn ê ku ew qanûn danîne û îcad kiriye Xweda ye Celle Celaluhu. Ji ber wê Xwedê Teala ne daxilê wa qanûn belkî Xweda seriya wa qanûna ye çunku sani'ê qanûna, wadi'ê qanûna Xweda ye Celle Celaluhu. Li'ennehu wadi'uha çunku ê ku ew qanûn danîne ji kaînatê re Xweda ye Celle Celaluhu. Ve ennehu qeble hazel mewcûdatî berî ku mewcûdat hebûn Xweda hebû. Berî ku mewcûdat hebin Xwedê Teala hebû. Çima? Li'ennehu xaliquha. Çunku Xweda xaliqê mewcûdata ye. Xaliqê va tiştê ku li wicûdê ne va tiştê heyî Xwedê Teala xaliqê wa ye. Xaliq lazim e beriya mexlûq hebe. Wa ba'deha piştî va mexlûqa jî wê Xweda hebe. Yanî piştî Xwedê Teala vê kaînatê bibe fenaê wê dîsa Rebbê kaînatê hebe. Ey di ayetê derbas be kullu men aleyha fan ve yebqa wechu rabbike zul celalî vel îkram. Tiştê ku di kaînatê de ser wê erdê heye, di alemê de heye wê tev hene fenaê, tenê zatê Xwedê Teala baqî dimîne. Liennehu lezî seyehkumu aleyha bil edemî çunku ê ku hukum dike li ser vê kaînatê bi tinebûnê Xweda ye. Xweda wê rojekî vê kaînatê bibe helakê, bike tine. Çawa ku berî kaînat hebe Xwedê Teala kaînat xuliqand, anî wicûdê, Xwedê Teala pişte wê rojek were vê kaînatê ji wicûdê wê rake, ema careke dîtir kê bi şeklekî diha mukemmeltir wê Xwedê dîsa vê kaînatê bixuliqîne bîne wicûdê. We îcmalen bi kurtîtî ku em bêjin, Setara nefseke. Ti wexta li vê kaînata vê ecêbê tê de tefekkur bikî tê xwe bibînî, memlû'en bil eqîdetî tê bê hemdî xwe tê xwe bibînî ku qelbê te, eqlê te tijî eqîde ye. Bi enne sani'a hazel kewnî we mudebbîrehu bê wekû sani'ê vê kaînata ha ê ku tedbîra vê kaînatê distîne wê li hev dizivirîne û tê de teserrufatiyê dike, muttasifun bi kulli sifatil kemalî Hatiye wesifkirin, muttesif e, xwey wesf e, bi temamê wesfê kemaliyetê xwey xwey wesf e. Fewqe ma yetesewweruha l-eqlu l-beşeriyyu s-segîr. Di ser ye ew tiştê ku eqlê beşerî piçûk tesewwur dike. Yanî ew sifetê ku ji Xwedê Teala re hene, eqlê beşer nikare ezemet û hed û hidûdê wan sifeta tesewwur bike. Ve munezzehun an kulli sifatin neqsî. Munezzeh e Xwedê Teala Celle Celaluhuyê ku ev kaînat xuliqandiye ji temamê sifetê nuqsaniyê. Ê ku însan li vê kaînatê de bi heqê wê tefekurê bike, bê hemdî xwe wê binêre qelbê wî û tijî dibe ji îmanekî wê zanibe ku ê ku ev kaînat xuliqandiye munezzeh e, pak e, paqij e ji sifetê nuqsaniyê. Ve setera hâzihil eqîdete tê vê eqîda hanê Tê bibînî di pêş te wehye wijdanîke lî wijdanîke. Tê bibînî ku wijdana te ev eqîda mukemmel wehî kiriye ji wijdana te re. Yanî wijdana insan wexta ku insan tefekur bike di kaînatê de wijdana insan eqîdeke wiha mukemmel di guhê wijdana insan de dibêje. Ve şuûre nefsîke li nefsîke, şuûra nefsa te ye, yanî nefsa te vê şuûra ha, vê zanebûna hanêkê dide nefsa insan. Fitretallah elletî feteran nase aleyha. Ev kaînata ha, ev eqîda hanê, ev eqîda ku me gotî, fitreta ku Xwedê Teala insan li serê xuliqandiye. Ji lewma di wijdana insan de heye. Ev eqîda hanê di wijdana însan de ye. Ti car eqîde ji wijdana însan dernakeve. Dibe ji qelbê wî derkeve, dibe ji eqlê wî derkeve. Yalnız eqîde ti car ji wijdanê dernakeve. Wijdan tiştekî ferqlî ye. Wijdan di zamanê ku ji xeyrî artiq çare îmkanê maddî namînin, çare îmkan namînin wijdan dikeve dewrê de. Mesela gelek însan hene înkara Rabbê kaînatê kirine, înkara Xwedê Teala kirine. Xwedê jî di Quranê de di gelek ayeta de dibêje înkara Rabbê kaînatê kirine. Ama gava ketina tengiyê di alema esbaba de çare ji wa re nemaye, Hemen wijdana wa ketiye dewrê de ve gotiye Ya Allah, Ya Rabbî, Ya Rabbî, Ya Rabbî. Bê hemdî xwe gazî Xwedê kiriye. Çunku di wijdana insan de tuxmê îmanê daîm heye. Ama dibe ku hinek tişt li serê perde mesela werine serê, ama gava alema esbaba de îmkana insan di halê tengiyê de başka îmkan di destê wî de nemînin, çare nemîne, Wijdan dikeve hereketê de gazî Rabbê kaînatê dike. Ji lewma xwe ev fitreta ku Xwedê însan ser vê fitretê xuliqandiye. Fetara nase aleyha la tebdîle li xelqillah xelqê tiştekî Xwedê Teala bixulqîne kes nikare wê xulqiyeta Xwedê biguherîne. Dalike dînul qeyyim dînê rast musteqîm ev e. Ve nesûqu îleyke em sewq dikin bi bal te ve, em dajon bi bal te ve ba'de hadihil muqeddimetî piştî vê muqeddîma hanêy kurd ba'de gara'ibil hewadisî hinek ji hadîsê xerîb em ê ji te re teqdîm bikin em ê ji te re pêşkêş bikin. Fî hadel kewnî di vê kaînata hanêkê de we setara tê bibînî enneha ala qilletîha Ev tiştê ku di vê kaînatê de, ev ê ku em ji te re van hadîsê bêjin tevî ku çend hadîsa em ê bêjin hind ser hindikyayiya wa de jî, bi nisbetî li azametil kewnî bi nisbet bi bal vê meznayiya kaînatê ve we ma fîhî min diqetin we ihkam li di vê kaînatê de çiqas ziravî heye, ihkam muhkemlik yanî çiqas saxlemî heye, setekûnu kafiyeten Ev çend mîsalê ku em ji te re bêjin wê besî te bin, lî en tuş'ira fî nefsîke ku tu di qelbê xwe de ferq bikî, bîma qeddemtu leke ev tiştê ku min ji te re teqdîm kirî tê di qelbê xwe de tê vî tiştî tê ferq bikî. Yanî ev tiştê ku ana min ji te re behs kirî di heqê ezemeta Xwedê û sîfetê Xwedê û felan de tê viya di qelbê xwe de vî tiştê ha xweşik tê ferq bikî. Îdî el mulahezetul ûla Yek ji wa tiştê ku em ê ji te re teqdîm bikin çend hem mulaheze ne, êdî mulaheza pêşî tiştê ku em mulaheze bikin yanî bîne bîra xwe em tesewur bikin. Hada el-hewa'u ellezî nestenşiquhu Ev hewaa ku em tenefus dikin. Em ev hewaa ku vêga em dikişînin, didin û distînin. Murekkebun min iddetî enasire Ji çend unsura çêbûye ev hewa aha? Minha cuz'anî hammanî. Di wan unsura de du cuz'ê zehf muhim hene. Cuz'un salihun lî teneffusil însanî. Yek ji vê hewa ahanekê cuz'ek jê ji teneffusa însan re disalihe. Yanî ji bo însan baş e. Însan wexta wê tenefus dike ji însan re faydelî ye. Ve yusemma bi îstîlahil kîmyaiyîn el oksûcîn. Bi îstîlaha ulemayê kîmyayê ji vê re dibêjin oksîjen. Ve cuz'un darrun bihî cuz'ekî ji vê hewayê heye ji însan re zerarlî ye. Ve yusemma el kerbon navê wê jî jê re dibêjin karbon. Tirkî dibê karbondîoksîd. فمن دقائق الارتباط بين وحدات هذا الوجود المعجز ji ev tiştê irtibata zirav di nav wehedatê di nav yek yekê vê kaînata hanekê de Eva ku mu'cize yanî emsalê wê kes nikare bîne wicûdê, enne hazel cuz'a darra bil însanî, ev cuz'ê ku zerarli ye ji însan re, ev cuz'ê ku xweyî zerar e, weke ev karbondîoksîd me got ji însan re zerar e. Yeteneffesuhu nebatu ve huwe nafi'un lehu. E ji hey ji geya re ji dara re ji geya re fayda wê heye. Ji geya re xwedî fayde ye, fayda wê heye. Jê re jê re jê re baş e. Ji însan re zerar e, karbondioksîd ji însan re zerar e, ama ji geya re baş e. Fe fil weqti lezî yekûnul însanu fîhî yestenşîqul oksijîn, eynî wextê ku însan oksijînê dikişîne nava xwe, ve yetrudul karbon, karbonê davîje derve ji nava xwe davîje derve, yekûnun nebatu, geya jî, ye'melu ekse hadihil emeliyetî, tam eksa vî tiştê me gotî dike. Geya. Yanî geya oksijînê davîje derve, Karbonê dikişîne nava xwe. Çunku oksijîn jê re zerar e, davîje derve. Karbon jê re xweyî fayde ye, wê dikişîne nava xwe. Însan jî oksîjenê ew oksîjena ku geya davêje derve, însan wê dikişîne nava xwe. Û ew karbona ku ji geya re xweyî fayde ye, wê davîje derve. Wî şeklî. Feyestenşiqul karbon, karbonê dikişîne ve yetrudul oksijin, oksijenê davêje derve. Fanzur ila rabitete teawuniyetê beynel insanî ve nebatî. Binêre çi irtibateke zirav heye di naqaba di naqaba geya û di naqaba insan de. Çi irtibateke yanî teawunî yardimê yanî irtibateke alîkariyê di nav insan û geya de heye. Beyn el insanî we nebe fî şeyin di tiştekî de huwe ehemmul enasirî ew en unsurê muhim e enasir el heyatî indehuma li cem geya jî en en unsurê muhim e li cem insan jî en unsurê muhim e. Ve huve teneffüs ku ew jî teneffüs e. Dî însan wexta teneffüs neke yê bimire. Geya jî wexta teneffüs neke yê hişk bibe. Ji ber vê nakê însan bi nefesê tebî sax dimîn dimîne. Di wî şeklê hanêkê ji di en tiştê muhim de ku di nav geya û însan de ye mesele di nav wan de alîkarî ke wisa heye ku heyata wan bi wê ve girêdayî ye. We qul lî ji min re bibêje, ba'de zalike, piştî vê nihêrtina xwe, hel yef'elu hâzâ fil kewnil azîmî, eceba yekî fil di vê kaînata mezin de yek kare geyru azîmin ji geyrî yekî mezin pê ve kes kare tiştekî wiha îcad bike? Kare vê îrtîbatê din vê îrtîbata alîkariyê di nav însan û geya de çêke mimkin e viya tesaduf be. Ya mimkin e ku hinkî dî karibin çêkin ji xeyrî Rabbê kaînatê. Qadirin wasi'in wasi'il ilmî yekî ku zêde ne mezin be ne xwe xweyî xweyî ezamet be û ne xweyî qudret be û ne xweyî ilmekî fire be Yekî dî kare vî tiştê hanê bîne wicûdê. Deqîqil hîkmetî hîkmeteke wî ya zehf zirav tine be, mimkin e karibe vî tiştê vê hîkmeta avqa xweşik bîne wicûdê. El mulahazatu thaniye mulahaza di dua ente te'kulu ta'ame. Tu xwarinê dixwî. Min normal her kes, her însan xwarinê dixwe. Ve huve yeterekkebu min iddetî anasîre nebatîye ew heywanîye. Ji çend unsura çê çêdibe. Ew unsur unsurê nebatî hene, yanî unsurê giya ve unsurê yanî heywanî hene. Te dî mesela însan tiştê ku dixwe ya geyayê dixwe ya goştê heyw heywanayê dixwe. Ya geya ya goştê heywana ye. Tabi goştê heywana unsurê heywanî tê de hene, geya jî unsurê nebatî tê de hene. Yeqsimuha l-ulema'u ila mawadin zulaliye ew neşwiye ew duhniye. Yani ulema wan teqsîm dikin bi bal sê heb sê heb unsura ve. Maddê zulalî hene û maddê neşwî hene û maddê duhnî hene. Mesela ev ya mîsal olarak em didin. Fela tara enne rîqe tu nabînî ku yanî yanî tifa insan çiye fetara tu dibînî enne rîqe tifa insan yehdîmû. Yehdîmû hûr dike yanî hûr dike ba'del mewaddin neşwiye. Van madê ku nîşasta jê re dibêjin. Nîşasta mesela jê re dibêjin. Van bi tifa insan ew madê nîşastayê dihelin. Hûr dibin. Ve yuzîbul mewade el sukeriye. Vî de ev tifa insan ku devê insan de tif heye, ev madê ku ji şekir in, şekir jî di nav xwarinê de di nav ewka de şekir heye. Nav geya de felan de şekir heye. Wan madê şekir dihelîne. Yanî tifa insan. Ve nehwîha arto ê wek wî jî mîma yeqbelu zewban ev tiştê ku mimkin e werne helandin mimkin e werne helandin bi tifa insan wana dihelin. Wel mi'iddetu mîda insan yehdimu asîr asîruha asîra mîdê yanî ew asîra ku di nava tevî asît heye nava mîd mîdê de asît heye ew asîta wê wênakê el mewad zulaliyetî madê zulalî wan dihelîne. Wan hûr dike. Kel lehmî we xeyrihî weke goşt. Ev madê zulalî di goşt de hene. Wan madê zulalî wan hûr dike. Ew mîda insan asîta mîdê wana hûr dike. We xeyrî başka wekî dî de jî heye. We sefra el munferîze minel kebedî. Safraa ku jê kezebê xwe diberde, tê bi kezebê ve bi kezebê ve kîsikekî biçûk heye. Kîsikekî biçûk heye di nav de di nav de av ke zer heye. Ew ava zer işte safra jê re dibêjin. Îdî a ew kîsikê wê nake, dî wexta insan xwarinê dixwe, Ha ji wî kîskî damla têne ser xwarinê. Ha ew ava ku di wî kîskî de ye, ew safra gelek tişta bi wê şeklî hûr dibe. Min el kebedî tehdimu duhniyat. Ha bi wê tiştê duhn, rûn yani yax bi wê hûr dibe. Ve teczi'uha ila ecza'a deqîqe wan perçe dike bi bal perçê hûrik ve piçûk ve. Yumkinu imtisasuha artık mumkin e ku vücud wan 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 bikişîne xwe. Wan lê bimije. Yani li bimije bikişîne xwe. Thumma yati al-bankaryas. Pişte bankaryas tê ba'de zalike pey di pey vê re jî feyefrizu arba'a asaratin. Ew bankaryas jî ew jî tişteke di mîda di nava insan de ye. Wan tiştê ew sê heb çar heb esîra çar heb esîta yanî diberde derve. Tetewella kullu wahidetin minha her yek ji wana ka tutimmu tetewella kullu wahidetun minha her yek ji wan girtiye xwe tetmîmel hadmî. Wê hezimkirinê tam mukemmel dikin, temam dikin. Nîvco nahêlin. Tetmîm el admî. Fî unsur min el anasir thelâthet neşwiye ew zülaliye ew duhniye. Tiştê mayî ê ku neheliyane, hûr nebûne, ji nîşastayê, ji zülaliyê û ji duhniye vana tiştê mayî ev her sê tiştê ev çar heb asî asî tê dî çar heb asî asî tê dî û yanî ew jî xwe diberine ser xwarinê tiştê mayî jî ew xwe şik hûr dikin. Werrabi'atu a çara jî tuhewwilu lebene ila cub cubnin. Me got çar heb asîtin. Çar heb asîtin. Sê heb jê wê xwarinê tiştê ku nîvco maye baş hûr hûr nebûye hûr dikin û mesela dihelînin û tiştekî a çara jî şîr dike panîr. Wexta te diyê vanê ku panîr şîr dixwazin bikine panîr havên havên wê mesele ew dikin havên wê ew dikin û dikin panîr. Feteemmel hadel irtibatel ecîbe vê irtibata ecîb tê de tefekkurê bike çi irtibatek di nav eczaê mîda insan de heye. Beyne anasiril cismil beşerî di nav unsurê. Mesele vücuda beşer de insana de ve enasir nebati vel heyvani û unsurê ku ji geya û ji heywan in vel exziyetî ji xwarinê elletî yetegezza bihel insanu ku insan pê xiza xiza dibîne ji xwe re dike qût û dixwe. Ha çi irtîbateke ecêb di nav van e'zaê yanî eczaê cuz'ê mî de yanî mesele vücuda insan û van tiştê van unsurê ku ji geya û ji heywana çê dibe, çi irtîbateke ecêb û xerîb di nav wa de heye. Eger ev tiştê ha tinebûna, insan xwarina bixwesta bixwesta bixe mîda xwe, ew xwarin wê di mîdê de mabana, insan nikarîbû ji wê xwarinê îstîfade bike ve insan bi wê xwarinê nedijiya, wê bimirana. Ama ev tiştê ha Xwedê ev sîstema xerîb çêkiriye, ev teşkîlata xerîb di mîda insan de çêkiriye, di vücûda insan de û di nav va geya de ev îrtîbata ha çêkiriye, ji bi vî şeklê hanêkê insan li heyatê dimîne ve tiştê ku jê re lazim e vücûd çi ji kîja û perçê vücûdê re lazim be ji xwarinê wê dikişîne xwe û pê li heyatê dimîne. Ê Xwedê Teala alîkar be, Xwedê Teala selametiyê bide, dersa me îro qediya. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.